Rêveberiya Xweser a Kantona Dêrazorê navendeke wergirtina pembo ji cotkaran li kantonê vekir û dest bi wergirtina berhem kir. Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji hefteyê cotmehê ve dest bi wergirtina pembo ji cotkaran dike. Di wê çarçoveyê de Rêveberiya Xweser navendeke xwe ya wergirtina pembo li kantona Dêrazorê jî vekir. Dawiya meha derbasbûyî Desteya Çandinî û Avdanê ya Rêveberiya Xweser diyar kiribû ku dê her toneke pembo bi 600 dolarî ji cotkaran bikire. طبعا مؤسسة الأقطان مؤسسة محدثة جديدة. Saziya wergirtina pembo, saziyeke nû ji aliyê Rêveberiya Xweser ve li kantona Dêrazorê hatiye avakirin. Li her heft kantonan, Saziyên wergirtina pambo ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hatine avakirin. Her cotkarek belgeyên xwe tîne û li gorî wê em berheman ji wan werdigirin. Karê me berdewam e û em ê karê xwe berdewam bikin heta ku hemû pambo ji cotkara were girtin. و ان شاء الله نستمر حتى.